Ev biryara hikûmeta Iraqê ku ew parê ji xelkî dihête wergirtin an ku birîkar ji xelkî werdigirin dê bîte elektronî. Her wisa her pirêka elektronî jî birîkar dê dene hikûmeta Iraqê. Da ku em bizanîn kanê diristî ev biryare kengî hatiye dan û kengî dihête cêbecêkirin û rêkarên vê biryarê çi ne digel min de Hejar Tahar Rêveberê Rêveberiya Bazirganiya Ahên Xwarinê li Duhokê û Îdara Serbexwe Zaxo. Mamosta ev biryare kengî dihête cêbecêkirin û ev biryare bi çi reng dihête cêbecêkirin? Gela bi xêr hatin ser çavan. Carê di heyva êk de biryariya derçûy ji Encûmenê Wezariya Aborî li Iraqa Federal, piştîngê Encûmenê Wezîrên Iraqa Federal û Wezareta Bazirganiya Iraqê û Kompanya Giştî Ahên Xwarinê jî Rezamandiya li ser hindê hatiye kirin ku mefrûz bî piştî êkî çar ev sala de paredana hawlatiya parê xorakî bi rêka def'a elektronî hat ba encamdan. Lê ji ber ku proseke pêdivî bi dabînkirina amîran e yanî her çende me weko liqê kompaniyê li Duhokê me navê birîkarê xwe hemî pêşwexetiyê dayne kompaniyê ji pêxemet dabînkirina amîrên Wergirtina parey çunkî divêtin her birîkarekî amîrekê wergirtina parey li dev bihête danan û hawlatî pirêka wî amîreyî parê xwe rewaney Bexda bikit. Lê piştî peywendî di me digel kompaniyê diyar e proseke dê pêdivî bi demî bit yanî ez bawerim li parêzgehekê dua ev amîreyê bi hatîne dabînkirin wê vê re tên. Em çaverê dimînîn her wextekê ev amîre bigihine me dê hingê kefte di warê cêbecêkirinê de. Mamosta ev ew xwe biryar bû het 31 î sêwê ve ev biryare dest pê bike lê li nukel parêzgeha Duhokê birîkar çawa parên xwe de nav kompaniyê? Carê weko birîkar ev e mawê teqrîben du sala zêdetir e ji du sala birîkar bi rêka vîze kartê elektronî parê xwe evê xorakî li def me rêveberiyê me amîrê teyîn bi rêka wan amîra Para tête rewanekirin bo kompaniyê li ser hesêba kompaniyê li Bexda. Birîkara di vê derbareyê de çi kêşe nînin. Lê prose wek ku li dîvbiryarê dibêjit divêtin hawlatî jî êdî parê xwe elektronî parey tehwîl ket. Hedef jî jê ew e yanî ji pêxemet hindê ku îstîxlala hawlatî nehête kirin. Şînkar zêdetir parê xorakî ji hawlatî newergirit. Hîngê ka cîhazê def'a elektronî Parê hewlatî çend e, zêdetir, kêmtir û zêdetir qebîl naket. Di vî haletî de ev e pitir parastina hewlatî tê tekirin. Wisa ez behsê babetekê dî bikem. Zeyt bo mayê du heyvane hat. Ew zeyte ya pêdivî gehiştiye parêzgeha Duhokê û Herêma Kurdistanê? Carê xweşbextane em pêşî du rojan ji dabeşkirina behra duwê ya Ahên Xanê sala 2026 ê de bi hemiyê bi du mayî hatîn. Bi tenê keresê zeytê mabî di mawê û deh rojê di borî de. Behreka îcar başiya zeytê gehişte ku gehêt rêveberiya me em şiyayîn behra heştê bi du mahîk bînîn, behra êkê jî me bi du mahîk îna ev rû ke di anehiya Xwedê ji sibahî di dest bi dabeşkirina behra duya zeytê kîn û berdewam ya bo me têtin bi anehiya Xwedê di van çend rojê dibê de dê behra duê jî bi timametî dabeş kîn. Gelek spas mamosta. Belê hawrê her wek mamosta Hecerî ji da diyarkirin ku Ew parê ji xelkî dihête wergirtin, êdî dê bite elektronî û eve pitir di mifayên xelkî de ye ku berî nûke çendîn caran xelk gazinda wê çendê dikir ku birîkar pareyekê zêde jê werdigirin lê eger bibite elektronî her kesek kanê hikûmeta Iraqê çend pare bo danaye dê hind pare det û kes neşêt pareyekê zêde jî ji xelkî bihête wergirtin.